Denge Kurdistanê. جناب دانوچیان رادیو دنگه گلدن باش گودارن هجه ایرو 16 هیلون 2025 سیشملی بروکسل ساعت نه لامده ده امنوچین سرسی به پیشکش بکندم دم آزادی ری براپویا پشتی 6 سالان پارێزerên Rêbera çûn îmraliyê parêzerên Rêbera duh berê xwedan girava îmraliyê Cengiz Yürekli Raziye Öztürk û İbrahim Bilmez bi rêber Aporê rûniştin. Parêzer ber bidanê êvarî ve jî giravê vegeriyan. Tekildarê hevdîtîna parêzerên Büroya Hukukê 7 salê li ser hesaba xwe ya medya dijîtal agahî parvekirin. Parêzerên me yên Büroyê Raziye Öztürk, İbrahim Bilmez û Cengiz Yürekli îro 15 Îlonê bi Birêz Abdullah Öcalan, Birêz Hamile Yıldırım, Birêz Ömer Hayri Konar, Birêz Mahmut Yamalak û Birêz Ergin Atabayra hevdîtinên parêzeran pêkanîne. Büroya Hukukê tekildarî Naverok hevdîtinê ti agahî parve nekirin. Çav lê rêyek û îro derbarê Naverok û detayên hevdîtinê de daxuyaneke berfireh were dayîn. Hêjayî gotine piştî 6 salan destûr tê dayîn ku parêzer biçin girava îmraliyê. Ji ber vê ke ev hevdîtin girîng e û raya giştî bi merak li bendê nêrîn û pêşniyarên Rêbera ye. Herî dawî ji parêzerên Rêbera Rezan Sarıca û Nevroz Uysal di heftê tebaxa 2019 de çûbûn girava îmraliyê û bi Rêber Aporê hevdîtin pêkanî bûn. Li Strasbourgê ji bo Rêbera mîtîng hat darxistin Konseya Avrupayê bi dabinkirina mafê hêviyê neçar e. Mîtînga li Strasbourgê li ber avaya Konseya Avrupayê hat pêkanîn. Di mîtingê de Kurdistanê û dostiya wan cih girtin. Hevserokên KCDK Zübeyde Zümrüt û Engin Sever axivîn. Zübeyde Zümrüt got divê Konseya Avrupayê bêhuquqiya rewa neke û ji bo azadiya Rêbera gavên berbiçav bavêje. Engin Sever jî got azadiya Rêbera ji bo aştiya li Tirkiye û rûşata navîn girîng e. Li ser navê TJK ji Ayten Kaplan ev tiş gotin. Mafê hêviye mafê jiyanê û divê ji bo Rêbera demil dest were pêkanîn. Parêzerê Rêbera Ömer Günê jî axivî got Konseya Avrupayê neçare sepandina biryara dadgeha mafê mirovan ya Avrupa dabin bike. Divê bi referansa mînak ya Azerbaycanê re rûbrû bimîne. Piştî mîtingê çalakeke rûniştin ya 4 rojan hat destpêkirin. Çalakî wê heta 19 Îlonê dewam bike. Ji bo mafê hêviyê Rêbera em ber bi aştî ve dimeşir meştên li darxistin platformên saziyên demokratîk ragihandin ku ji bo mafê hêviyê Rêbera were naskirin ew ê li sê navên dan meşan li dar bixin. Ev meş wê 17 Îlonê li Amed Wan û Mêrsînê pêk bên. Meşa li Amedê piştî nîvro saet 4:30 ji pêşiya zindana berê ya Amedê dest pê bike û li pêşiya ofîs AZC Plazê bidawî bibe. Hevseroka DPP Çîdem Kılıçgün û çarjî ve tevlî meşî bibe. Di daxuyanî de banga beşdariyê li gel hat kirin. Li Wanê jî ji bo tevlîbûna meşê li navend û hemû navçeyan belêvok hatin belavkirin û banga beşdariyê hat kirin. Meşa li Wanê dedi saat 17 de li pêşiya wan AVM'de dest pê bike û heta qada bajêr dewam bike. Meşa li Mêrsînê jî wê di saat 19 de ji parka Aştî alî navçeya Akdeniz dest pê bike. Hevserokê DPP Keskin Bayındır jî wê beşdarî çalakiyê bibe. Ji bo tevlîbûna meşa mafê hêviyê bi duruşme û stranan bank hat kirin. Rêxistinên jinên kampanyaya em ji bo bijîn bidin jiyandin birêxistin dibin dan dest pêkirin. Gelek rêxistinên jinan û odên pîşê yên li Wanê ji bo parastina mafê jinan û ronîkirina mirinên bi guman li eywana Tahir Elçi kampanyadan dest pêkirin. Ji rêveberiya Komeliya Jinan ya Star Meryem Aslan daxuyanê xwend got zêdebûna kuştina jinan encama polîtikayên şerê taybet e. Di demên dawî de bandora çeteyên tiryak û fûhişê li herêmê zêde bûye. Ev jî bi destê dewletê têkirin û gefeke li ser mafê jiyanê ya jinan e. Ev kiryarên qirêj encama stratejiyeke sistematik e û ev ne civakî dike
civak dike armanç Meryem Aslan Wuha bidawi kir kampanya me armanç dike ku xeteke têkoşîna ya daîmî ava bike bi vê daxuyanî em fermî kampanya xwe didin ne dest pê kirin em ê biriya civînên taxan xebatan li meydanan bilind bikin em ê torên hevkariyê birêveberiyên herêmî sazên hukukî rêxistinên tenduristiyê û medyayê re ava bikin em ê her cure mekanîzmeyên pêşîgirtina li dijî jinan ava bikin kampanya wê sê mehan bi çalakiyên cûr be cûr bidûme. Encamnameya pêncemîn forma Sûriyeyê hate eşkerekirin manifesto Aştî û Civaka Demokratîk Misûgeriyê avakirina Sûriyê nûje ne. Bi vê duruşmê bi pêşengtiya PYD li Hesekê forma Sûriyê ya pêncam pêk hat. 120 siyasetmedar rewşenbîr rêxistinên jinan û serokên eşîran tevlî formê bûn. Hevserokê PYD Garîb Heso di axaftina vekirinê de diyar kir ku pêwîstî bi yekîtî û hevgirtinê heye da ku bikarin welateke azad û demokratîk ava bikin. İşaret bi giringiya Banka Aştî û Civaka Demokratîk rêber apokir û got em hêvî dikin ku forum bibe gaveke ber bi aştî û aramî û avakirina Sûriyeke demokratîk a nenavendî ve piştî axaftina Garîb Heso bi ser navên cuda 5 rûniştin pêk hatin. Piştî rûniştinan encamnameya formê hat eşkerekir. Di encamnameyê de giringî bi cîhanîna peymana dihê adarê hate kirin û bank hate kirin ku kongreke niştimaniya komker hevpeymaneke civakiya nû bê li darxistin. Hat gotin ji bo avakirina Sûriye Demokratîk û yekbûyî manifestoya Aştî û Civaka Demokratîk levegere bîrdoziya siyasî ye. Li Reqeyê çeteyeke Daişê di operasyona Qesedê de hat girtin navenda ragihandina Qesedê bi daxuyaneke destşan kir ku tîmên operasyona leşkerî tol yên Qesedê roja şemiyê li Reqeyê operasyoneke pêk anîn. Di encama operasyonê de jî çeteyên Daişê çeteyê bi navê Hasan Jaflî hate girtin. Çalakiya karkerên ku ji alê Qayûm ve ji kar hatine derxistin di roja 47 de ye. Di 123 karkerên ku bi pêşengtiya dîsk awanê di roja 47 de berxwedana xwe didomîne. Girseya ku li berderiyê kolana hunerê kom bû bi govendê dest bi çalakiya nûbetê kirin. Hevşeredarên wanê Neslihan Şerdal û Abdullah Zeydan ku bi Qayûm ji kar hatine dûr kirin tevlî çalakiya karkeran bûn. Gelê bajiyê jî bi çepik û piştgirî dan meşa karkeran piştî meşê hat piştî meş hat pêkanîn û ser navê karkeran Berivan Demir axiviyê got biryarên keyfiyên Qayûman ne tenê debera karkeran serweriya hukuk û îradeya gel jî dikine armanç. Li emberî ku dadgehê biryara ji kar dûrkirina karkeran dabera westandin jî Qayûmên xezkar bi awayekî keyfî û zora polîsan destûr neda ku karker biçin ser karên xwe. Em weke karker ne tenê ji bo vegera li kar ji îradeya gel û mafên zarokên xwe jî diparêzin. Sîstema ku bi Qayûm îradeya gel xesf dike mafê zarokên me ku perwerdehiya bi zimanê dayîkê bikin jî xesf dike. Em li virin û em ê heta dawiyê têkoşîn bikin. Piştî daxuyanê girse heta bi kolana ciwanan meşiya û li dawiya kolanê çalakiya xwe bidawî kirin. Li İzmirê 5 SP'yî hatin girtin. Li İzmirê di 12 îlonê de li dijî endamên Partiya Sosyalîst a Bindestan SP operasyon hatı darxistin. Li vê operasyonê de 18 kes bi bahanîya endamtiya rêxistinê hatin minçavkirin. Piştî îfadeya li Müdüriyeta Polîsan û 18 kes bi heman suçdariyê sevkî adliyê İzmirê hatin kirin. Piştî îfadeyê Birkan Polat, Yağmur Apa, Hıdır Ali Kılıç, Sezgin Zevkibol û Enes Güleli hatin girtin û 13 kesên şertê kontrol adlî hatin berdan. Li Almanya hilbijartinên herêmî de Berivan Ayaz dengên herîzêde wergirt li bajarê Almanya Kölnê ku girêdayê eyaleta Rhein-Pfalz Bakurê du hilbijartinên şaredariyê pêk hatin. Dengên herîzêde jina Kurd Berivan Aymaz wergirt. Berivan Aymaz ji lîsteya Partiya Keskan tevlî hilbijartinê bû û 28 ji zêdî sedî denk wergirt û bû namzeta yekemîn. Lêbelê ji ber ku ti kesî rêjiya ji sedî 5 derbas nekir wê tura duyemîn a hilbijartinan were li darxistin. Tura duyemîn a hilbijartinê jî di 28 îlonê de Berivan
Aymaz bence tırmaha 1972 an li Bakurê Kurdistan navçeya Çewlik Pîranê hatiye dinê. Sala 1978 an tevlî malbata xwe koçî Almanyayê kiriye. Ji temenê ciwantiya xwe ve di nava siyaseta aktif de cih girtiye. Di sala 2017 de weke endama parlamentoya Ren Wersbin Bakur hatiye hilbijartin. Sala 2022 an jî weke alîkariya duyemîn a serokatiya parlamentoyê eyaletê kar kir. İsrail'e li dijî Xezayê operasyona bejahî da dest pê kirin. Artêşa İsrailê ragihand ku bi armanca dagirkirina şerîda Xezayê operasyoneke berfireh a bejahî dan dest pê kirin. İsrailê bank li zêdetirî milyonek û nîv Filîstîniyên li bajar dijîn kir ku ji herêmê derkevin. Hêzên hewayên İsrailê çendek hefteyên dawî de bi hinceta ku têkiliya wan bi Hamasê re heye gelek avahiyên bilind hedef girtin. Devletên Yekbûyî Amerîka jî piştgiriyê dide operasyonê. Çepemeniya Devletên Yekbûyî Amerîkayê ku raydarên İsrailê weke çavkarî nîşandan diyar kirin ku yekîniyên bejahî yên hêzên parastinê yên İsrailê têketine Xezayê û di rojên pêş de gelek leşker dê tevlî bibin. Wezareta Tenduristiyê Xezayê dazanîn ku ji roja êrîş dest pê kirin heta niha nêzî 65,000 Filîstînî di êrişên İsrailê de hatine qetil kirin ku piraniya wan jin û zarok in. Belê godan ji me nûçeyên serî ve pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.